Dema we xweş bê xwendekarên hêja. Îro ev na ne ders e, ne wane ye. Ji xwe ev çawaniya bidestxistina rayeka dema niha ya lêkerê ye. Ev ev vîdeoya han ji bo vê yekê ye. Mê çawa rayeka dema niha ya lêkerê bi dest bixin. Pêşî em bizanin ka rayeka lêkerê çi ye, rayek çi ye. Rayek weke weke ku tê naskirin koka lêkerê ye yan jî dibêjin cizrê lêkerê ye. Li gor Bahoz Baran ku rayekê pênase dike dibêje parçeya herî biçûk a bi wate rayeka peyvê ye. Piştî ku hemû qirtab ji peyvê tên avêtin rayeka peyvê li holê dimîne. Rayekên peyvan watedar in û divê neyên parçekirin. Dema ku qertafê raderîn ji lêkerê tê rakirin, ji peyva lêkerê tê rakirin, li vir tişta li cem e dimêne rayek e. Ji xwe ji her lêkerekê re rayeka dema niha heye û rayeka dema borî heye. Her lêkerek rayeka ya dema niha heye û rayeka ya dema borî jî heye. Ez ê çawa rayeka dema niha ya lêkerê bi dest bixim? Li vir pêşî divê em bizanin ku demên li ser rayeka dema niha ya lêkerê ava dibin ev in, dema niha, dema bê, raweya fermanî. Li vir rayeka dema niha ji bo çi ji min lazim e? Ji ber ku weke me di dersa raweya yan jî dema bê de bir, divê heta ku ez dema bê saz bikim, rayeka dema niha ji min re divê. Heger werê bîra me ku dema bê çawa saz dibê, forma wê çawa ye, Me got divê amraz hebê, dê, dûvre bi lêkerê re qertafa bi, rayeka deman haya lêkerê û piştre qertafa kesane. Li vir rayeka deman haya lêkerê ji me re ji bo va dema lazim dibê, ji bo dema niha, ji bo dema bê û ji bo raweya fermanî. Ev du dem û rawe li ser rayeka dema niha ava dibin. Hemû lêker berî kêşanê di raderê de ne. Lêkera raderîn jî bi yekê ji van qertafan bi dawî dibe, ya in, yan în, yan andin, yan an yan jî ne. Li vir lêker berî kêşanê, berî tesrîfê, berî ku ez li gor dema bikişînim, di raderê de ne, di mesderê de ne. Ev lêkerê di raderê de divê bi yekê ji va bi dawî bibin. Yan lêker bi inê diqedê, yan lêker bi înê diqedê, yan bi andinê, yan bi anê, yan bi neyê. Ev in qertafê ku raderê lêker di wa de yan jî ev peyv di wa de di raderê de ye, lêker di raderê de ye. Weke mînak, gotin bi i û in diqedê, kirin bi in diqedê, meşîn bi în diqedê. Firîn bi în diqede. Gerandin bi andinê diqede. Şewitandin bi andinê diqede. Kolan bi anê diqede. Çûn bi neyê diqede. Ji xwe çûn jî ew heman in e lê ji ber ku dawiya înakê tîpeke dengdêr hatiye, ê ji inê ketiye ne tenê maye. Dêmek, ev lêkerê niha li pêşiya me, gotin, kirin, meşîn, firîn, gerandin, şewitandin, kolan û çûn, ev lêkerên han lêkerên di raderê de ne, hîna li gorî deman nehatine kêşan. Rayeka dema niha di hin lêkeran de ji kok ve dihê guhartin û di hin lêkerên lêkeran de bi tenê Hin deng rastî guherînê dihên. Li vir rayek hin lêker hene rayeka wê ne li gorî lêkerê bi xwe ye. Yanî çawa mînak em werin gotin. Gotin rayeka ya dema niha bêj e, bêj. Ji ber ku wextê ku em ez dema niha em dibêjin, em dibê va niha me got eyn em dibêjin, ez dibêjim, ew dibêje. Ev bêj rayeka gotinê ye. Ji kok de diguherê û di hin lêkeran de ji xwe Ew hin guherîn dengan de çêdibe. Em ê bibînin ka çawa em ê wê bi dest bixin, rayekê bi dest bixin. Mînak, Weke mînak li cem me lêkera birin. Birin lêkereke xwerû ye. Pêşî, gava pêşîn, gava yekem, ez dê lêkerê bixim forma fermanî de. Pêşî te lêker dît, lêkera di raderê de, tu dixwazê rayeka wê ya dema niha derxê, pêşî tê wê lêkerê bixê fermanî. Çawa fermanî, tê weke fermanekê li kesekî li hemberî xwe bikê tê wê lêkerê bikişînê. Çawa? Mînak birin dibe çi? Dibe bibe. Bibe. Bibe yan jî bibin. Heke kom bê bibin, heke ket bê bibe. Tê wê lêkerê bixê fermanî ji xwe dibe bibe. Ez dê qertafa bi û qertafa e yan jî in ji kêşanê rakim. Weke li cem me diyar e qertafa bi ya pêşiyê ya fermanî hewa sor tê rakê û qertafa e yan jî in qertafên kesane yên li dawî yan e ye yan jî in e li vir e ye. Ve her du tiştê sor dikin li vir bi û e em ê rakin. Tiştê li cem min dimîne rayeka dema niha ya lêkerê ye. Li vir tîpeke tenê li cem min dimîne, ev tîpa han rayeka lêkera birinê ye, rayeka dema niha. Guhê xwe bidinê de rayeka dema niha ye ya lêkera birinê. Li vir bi rayeka lêkera birinê ye ya dema niha. Demek bi sê gavan ez dikarim rayeka lêkerê derxim, zê bixim fermanî, piştre qertafa fermanî û qertafa kesane jê rakim, ya li cem dimêne rayeka dema niha ya wê lêkerê ye, weke ku be rayeka birinê ye. Kêşana wê li gor dema niha û dema bê. Em dikarin birinê bixin hevokekê de li gorî dema niha û li gorî dema bê bikişînin. Li gorî dema niha Azad pênûsê ji birayê xwe re dibe. Azad pênûsê ji birayê xwe re dibe. Li vir dibe lêker e. Radera wê birin e, rayek çi ye? Rayek be ye. Rayeka dema niha ya lêkerê be ye. Azad dê pênûsê ji birayê xwe re bibe. Dê dema dema ku em dê bibînin divê em bizanibê ku ev hevoka han di dema bê de ye. Lêker kanî bibe ye, bibe ji xwe dîsa rader birine û rayek be ye. Lêkerên xwerû Çawa em ê rayekin lêkerên xwerû derxin? Avêtin Avêtin lêkereke xwerû ye. Wekî rêgeza me em ê bixin forma rewaya fermanî de. Avêtin dibe biavêje, biavêje. Dema ku tu fermanê lêkî bikê tu dibê biavêje. Mînak tu bêjê gemarê biavêjin. Li vir dibe biavêje. Em qertafa fermanî bi radikin û qertafa kesane a radikin, li cem me rayek dimînê çi? Dimîne avêj, avêj rayeka avêtin e, rayeka dema niha ye. Mînak, ez tîran diavêjim. Ez tîran, tîr yanî sehm, diavêjim. Ez dê tîran biavêjim. Li vir weke ku em dibînin avêj rayeka lêkera avêtin e. Lêkera bihîstin, bihîstin di fermanê de dibe bibihîze, bibihîze. Em dîsa weke ku me gotî qirtafa fermanî bi ji pêşî rakin, qirtafa kesane e ji dawî rakin, li cem me rayek dimênê bihîz. Bihîz weke ku em dibînin deng guheriye di vir de. Bihîstin ew se bûye ze. Me got yan ji kok ve carna jê diguherê, carna jê ew guherîna zêde nîne, carna jê ji kok ve diguherê, carna jê hin deng diguherin, carna jê dengên nû lê zêde dibin. Li vir se bûye ze. Li vir rayek li cem me bihîze. Mînak, Tu nûçeyan dibihîzî. Tu dê nûçeyan bibihîzî. Em dibînin bihîz li vir rayeka lêkera bihîstin e. Bijartin, bibijêre. Bijartin, bibijêre. Qertafa fermanî bi em rakin, e em rakin li cem me rayeka lêkerê dimênê bijêr. Bijêr rayeka bijartin e. Biraştin, biraştin fermana wê çi ye? Bibirêje, bibirêje. Li vir bibirêje em dîsa qertafa fermanî birakin, em qertafa kesane e ji dawî rakin, rayek li cem me dimênê, rayek bi rêj, bi rêj rayeka biraştin e. Bûn, bûn, li vir fermana wê dibe bibe, bibe, bûn, bibe. Rayek li cem me çi ye bi? Çilo min rayek me dest xist, me qertafa fermanî bij pêşî ra kir, ya sor, ya ku ji xwe bi xêza sor hatiye nivîsîn, qertafa kesane me ji dawî ra kir, vî awayî li cem me rayek derket, rayeka bûnê li cem me be ye. Çûn biçe, çûn biçe. Em dîsa qertafa Fermanî birakin, erakin çel ceme dimênê çe rayeka çûnê ye. Cûtin, cûtin dibe bicû, cûtin dibe bicû. Li vir me qertafa fermanî ra kir bi. Bi me ra kir. Heger pirsek bê bê ça ka qertafa kesanekanî çima nîne, li vir kesê yek jimar tenê, ji ber ku lêker bi û diqedê û tîpeke dengdêr e, lewra giran dibe dikeve. Em nabê bicûye, em nabê bicûye, em dibê bicû ji bo sivikbûnê. Li vir em nabê biajoye, em dibê biajo. Ji xwe wextê ku kom bê, bicûn, Em in rakin dîsa li cem me rayek cû dimîne. Cû rayeka dema niha ya cûtinê ye. Firotin, firotin, bifiroşe. Bifiroşe li cem me dîsa wek hûregezê bi em rakin qertafa fermanî, qertafa kesane e ji dawî rakin li cem me firoş dimênê. Firoş rayeka lêkerê ye, rayeka lêkera firotin e. Em dibêjin ew cilan difiroşe, ew cilan difiroşe, ew dê cilan bifiroşe. Em werin lêkerên dariştî yan jî yên pêkhatî ên bi pêşgiran pêk tên. Weke me di dersa peyvsaziya lêkeran de bir, li cem me lêkerên pêkhatî yan jî yê dariştî yan bi pêşgiran pêk tên yan bi başgiran pêk tên. Em werin yê bi pêşgiran. Pêşî divê em bizanin ku pêşgir wekî xwe dimîne û tûşî tu guherînan nahê. Pêşgir tu îşê me ji pêşgirê nîne. Li vir pêşgir wekî xwe dimênê tu guherîn nakeviyê de. Bi tenê rayek ji lêkerê dihê û karê me hemû bi lêkerê re ye. Li vir em distê xwe nadin pêşgirê, em li cihê wê dihêlin, em diçin wê lêkerê. Me got lêkera pêk hatî ji lêkereke xwe rû û pêşgirekê pêk dê. Ew pêşgir distê xwe nadê de em dîsa diçine wê lêkera han ya ku pêşgir wergirtiye lêkera xwe rû. Ji ber ku di lêkerên ku pêşgiran de pêk dihên de qertafa fermanî bi nahê danîn, bi tenê qertafa e û in ji lêkerê radibin û rayek bi dest dikeve. Dema fermanê de qertafa bi nayê bikaranîn. Di lêkerên pêkhatî yên bi pêşgiran de bi nayê bikaranîn. Lewma ji xwe ji bo ku binîne bi ji berê de rabûwe, Li vir em tenê qirtafên kesane yên e û in radikin. Li cem me bi vî awayî rayeka lêkerê, rayeka dema niha ya lêkerê tê bidestxistin. Mînak, daketin, daketin, daketin lêkereke pêk hatiye, dariştiye bi pêşgirê. Pêşgira me çi ye? Pêşgir da ye û lêker ketin e. Wek em dibînin dibe fermana wê dakeve, dakeve yan jî dakevin. Dîsa em ê e rakin ji ber ku bi nîne, bi ji xwe ji berê de nîne. E mê rakin rayek li cem me dimîne dakev, dakev, dakev rayeka daketin e. Hildan, Hildan lê kereke pêk hatiye bi pêşgirê pêk hatiye, pêşgira me li vir hil e. Hildan fermanyayê dibe hilde, hilde. Em ê qirtafa kesane ji dawî rakin e, rayek li cem me dimîne hild, hild. Ji xwe guhê xwe bidinê de ji ber ku lêkereke xwerû pêşgir e, karê me tenê bi lêkerê re ye. Ketin, dîsa kev, dan, de. Ew tenê pêşgir tê, cih digire û ti rastî ti guherînan nayê. Rakirin, rakirin, rakirin li dibe rake, rake, qirtefa kesane e, dirabê li cem me rayek dimêne rak. Vexwarin, vexwarin fermanayê dibe vexwe, rayek, vex, vex. Tenê xewe dimîne rayeka xwarinê ye. Wergerandin, wergerandin lêkereke pêk hatiye. Bi wer pêşgirê hem jî bi andinê jî pêk hatiye. Paşgir jî andin û wergerandin bi wer jî bi pêşgirê jî pêk hatiye. Dibe wergerîne, wergerîne. Em era dikin qirtafa kesane li cem me rayek dimîne rayek wergerîn. Çêbûn, fermanayê dibe çêbe, çêbe rayek li cem me çêb. Rûdan, fermana wê rûd e. E em radikin li cem me rayek rûd dimîne, rûd. Em werin li rêkerên dariştî yên pêkhatî bi paşgiran. Me yê pêşgir bir, niha em ê bi paşgiran bibin. Barîn, barîn bi paşgira înê pêk hatiye. Fermanayê dibe bibare. Bibare rayek bar e. Em dîsa qertafa fermanî bira dikin û qertafa kesane era dikin, rayek li cem me bar dimîne. Barandin, bibarîne. Barandin dibe bibarîne. Qertafa kesane e, qertafa fermanî bi em radikin, rayek li cem me barîn dimîne. Bezîn, bezîn fermanayê bibeze. Rayek li cem me bez dimîne. Bezandin, fermanayê bibezîne. Bibezîne, rayek li cem me bezîn dimîne. Civîn, bicive, rayek civ, civ rayeka civîn e. Civandin, bicivîne, rayek civîn. Firîn, bifire, rayek fir. Firandin, bifirîne, rayek firîn. Em guhê xwe bidinê de li vir barîn rayeka barandin e, bezîn rayeka bezandin e, civîn rayeka civandin e, firîn rayeka firandin e. Li vir ya bi înê diqedê, lêkera bi înê diqedê, dibe rayek ji lêkera bi andinê re diqedê. Barîn rayeka barandin e, bezîn ya bezandin e, civîn ya civandin e û firîn ya firandin e. Ev vî awayî rayeka dema niha ya lêkerên pêkhatiyê paşgiran saz dibe yan jî bi dest dikeve. Em werin lêkerên hevedudanî. Me got lêkerên hevedudanî ji du hêmanan yan zêdetir pêk dihê. Ew her du hêman xwedî wate ne. Her du hêman xwedî wate ne. Di lêkerên hevedudanî de beşa pêşîn ji lêkerê wekî xwe dimîne. Çawa paş pêşgir di lêkerên pêkhatî de me distê xwe nedaye, Di lêkerên hevedûdayê de jî tu îşê me ji beşa pêşî ji lêkerê nîne û rayek ji beşa duyem lêkera xwerû dihê destxistin. Rayek li vir ji lêkera xwerû dihê destxistin û beşa pêşî wekî xwe dimîne. Çawa? Em werin mînaka bibin. Ava kirin, Ava kirin lêkereke hevedûdanî ye ji du beşa pêk dihê. Ji ava û kirinê lêkera xwerû kirinê pêk dihê. Me got karê me bi lêkerê re ye bi kirinê re ye. Li vir fermana ava kirin, ava bike, ava bike. Li vir em werin bike, ava wekî xwe dimîne, bike dîsa li gor rêgezê qertafa fermanî bi radibe. E radibe qertafa kesane, rayek li cem me ava ke, ke, tîpa ke tenê. Ji xwe ke rayeka kirinê ye. Mînak, hoste xaniyî ava dike. Hosta xaniyî ava dike. Hosta dê xaniyî ava bike. Ev jî li gorî dema bê. Av dan, av dan. Lêkereke hevdudan ye ji du beşan pêk dihê, ji av û danê pêk dihê. Peyva av û lêkera danê pêk dihê. Fermana wê av bide, av bide. Bêjin gulan av bide. Li vir rayek ji xwe ji lêkera danê derdikevê bide em qirtafa qirtafa fermanî û qirtafa Kesane ra dikin li cem me rayek dimîne çi dimîne av û tîpe de. De jî ji xwe rayeka danê ye û dibe av. Mînak, Cotyar darê av dide. Cotyar darê av dide. Dema bê de cotyar dê darê av bide. Cotyar dê darê av bide. Wek em dibînin rayek binxêzkir ye û bi reşê Qalind hatiye nivîsîn. Diyar kirin, diyar kirin lêkereke hevdudanî ye ji du beşan pêk dihê, diyar û kirin. Diyar bike, fermanayê diyar bike, rayê ki li cem me dîsa ya kirinê ke ye, weke ava kirin çawa ava ke, li vir diyar ke. Li vir mînaka li ser, mamosta sedemên sedeman diyar dike. Mamosta sedeman diyar dike. Dema niha, dema bê de mamosta dê sedeman diyar bike. Mamosta dê sedeman diyar bike. Bimînin di xweşiyê de. Spas, saet xweş.